Biryarên hikûmeta Tirkiyê yên qedexeyên derketina derve didome. Qedexeya ve hefteyê ji bo 15 bajaran hat dayîn. Yek ji van bajaran ji İstanbul e. û herî zêde pêketiyên vîrusa korona li vî bajarê hene. Li İstanbulê belavbûna vîrusa korona bandorên neyînî li ser gelek sektoran û taksiyên rêwîyan jî kir. Li bajarê İstanbulê 18,000 taksî hene ku rojên qedexeyê de naxebitin. Li 650 taksiyên rêwîyan bawayeke dilxast li 6 nexweşxaneyên İstanbulê di rojên qedexeyên derketina derve de kar dikin. Li gor mezanahiya nexweşxaneyan hejmara taksiyan diguhere. Nexweşxaneya Perwerde û Lêkolîneya Taksîma li İstanbulê yek ji van nexweşxaneyan e ku tenê ji bo pêketiyên vîrusa korona xizmetê dike. Ev nexweşxane wek nexweşxaneya pandemiyê hatiye îlan kirin. Erhan Karaçam ji ku xwediyê taksiyê di rojên qedexeyê de bawayeke dilxwaz xebatkarên tenduristiyê û xizmên nexweşan dibe malên wan. Sağlık çalışanlarını sabahleyin evlerinden alıyoruz. Em xebatkarên tenduristî serê sibê ji malên tênîn û dibin malên wan. Em ji wan dirawan naxwazin û dixwazin wiha piştgirî bidin xebatên tenduristiyê. Em diravên benzînê jî berî wiha didin. Hafzullah Başerê ku xebatkarê tenduristiyê ye dibêje ku beriya niha 105 heta 106 nexweşên korona hebûn. Lê niha li nexweşxaneya Taksimê heta 45 kesî ketiye. Nexweşên rewşa wan krîtîk jî pir kêm bûye. Wî got her wiha Başer ji xizmeta taksiyan jî memnûn e. Sedat Halatçî jî tîne ziman ku dema û xebatkarên tenduristiyê an ji xizmên nexweşan dibin malê wan ditirsin. Korkuyoruz, önlemini alıyoruz. İşte maske. Em dema wî karî dikin bêguman ditirsîn. Ji xwe nepêkane ku mirov netirse. Ji ber ku çi kes vê nexweşiyê baş nizane. Ji ber wan jî em maske û lepikan kartînin. O yüzden de mecburen korkuyoruz. Hêjeyî birxistineye ku li gor daneyên dawiyên Wezareta Saxlemiya Tirkiyê hejmarê pêketiyên vîrusa korona ji 105,000 derbas kir. Her wiha li gor heman daneyan hejmara miriyan jî gihîşt 4171 kesan. Min botanî. Dengê Amerîka, İstanbul.